Îro em bêjin Rojava, Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikeve pêvajoyekî nû de. Ê di wê pêvajoyê de rol û misyona jin wê çawa be di nava sazî û dezgehên ku hikûmeta demikî ya ku dixwaze bê Sûriyekî demokratîk rêve bibe, wê rola jin çawa bê misogerkirin di vê pêvajoyê de. Hindekî ev komxebat li ser wî esasî hatiye çêkirin. Ji ber ku hêzekî wek hêza YPJ'ê Îro cîhan bû şahîdê berxwedaniya ku ji aliyê YPJ'ê ve hatî meşandin. Ne tenê îro wekî axaftin em tînin ser ziman bûyereke çûye, îro tekoşîna 15 sala di ortê de ye. Eger ku îro wekî YPJ'ê parastina tevahî Sûriyê kir, ne tenê em bêjin parastina herêmên Kurda kir, wekî şoreşa me bi pêşengtiya jina Kurd hat destpêkirin, lê îro tevahî jinên cîhanê di nava vê şoreşê de cî digire. Ji jinê Ereb, Çerkez, Turkmen, Siryan, Aşûr, Ermen. Wextê ku îro em dibêjin me ji bo parastina giştî mirovahiyê tekoşîn kir, Reqayê, Dêrezûrê, her wiha hemû bajarên ku Sûriyê de me tekoşîn kir, mafê me heye ku em îro wekî jin di wê destûra nû de jî cihê xwe bigirin. Eger ku Sûriyekî demokratîk wê bê avakirin, pêwîst e mafê jina jî di wê Sûriya nû de were bicîkirin yan jî wê tekoşîna me li ser vî esasî berdewam be. Dinya alem şerê me kir, xwestin ku îradeya me bişkîne tune bike. Dijminek wekî DAIŞ'ê yê ku kesî nikarî bi pêşiyayî bigire, bi pêşengtiya jinê ev dijmin hat tunekirin. Ev tu kes bila înkar neke. Dinya alem vê rastiyê dibîne û ber bi çavan e. Pêwîst e em xwedî li van nirxa derbikevin. Ji xwe îro ev komxebata me ji li ser vî esasî ye. Bi slogana ku hemû dayikên me wextê ku dibêje em YPJ ne, bi rastî ji bona me hêz didime, moral didime, menewiya didime wekî hêz. Lê pêwîst e hemû jin vê zanibe. Îro ne di şexsê, rast e di şexsê YPJ'ê de dibêje em YPJ'ê qebûl nakin wekî hêzekî leşkerî, lê hedef û armanca we ew e ku hemû jinan qebûl neke. Ne ku tenê wekî YPJ'ê bi nav qebûl nake, ev dixwazin Sûriyekî reş û tarî tê de ava bike. Sûriyekî ku perde car dî dên ser çavê jinê. Bêje jin tenê ya malê ye, jin tenê ji bo xwedîkirina zarokan e. Lê belê di hundirê va salê derbasbûyî de jinê di qadên herî pêşeng de rêvebertî kir, çavê wê netirsiya, kêleka hevalên xort çawa ku qadên herî pêş bû, di hemû beşên jiyanê de qadên diplomasî, leşkerî, siyasî di wê dê de jin hebû.